Li Tirkiye demek derêje ku li gelek bajaran cihûwarên dîrokî têne rûxandin û nûjenkirin. Ji ber ku beşdariya saziyên têkildar pêk nayê, ev proje dibin sedema rexneyên giran. Piştî ku Erdogan ragihand ku dê li 48 bajaran projeyê nû dest pê bikin, rexne û nerazîbûn jî ji nû ve dest pê dikin. Bizlerin de haberi yok. Bizler de sizin Brastî heye me jênîne. Pengaveke gelempertê dest pê kirin. Li bajaran zeviyên firotînê neman. Ji bo vê avahiyan xira dikin û dikirin. Senaryoya mezin jî li ser vê ye. Heta niha nûjenkirineke ku birêk û pêkî hatiye kirin nîne. Divê xelk nê mexdûr kirin. Laliyekî ranteke mezin heye û laliyekî jî pêdivî bi nûjenkirinê heye. Lê müdaxalet tenê li wan ciyan tê kirin ku bu heyê wan zêde ye. Kapasitesi yüksek olanlara müdahale ediyoruz. Li gor daxuyaniya Erdogan di projeyên nûjenkirinê da awahîsaziyeke taybet hatiye hilbijartin. Di sala 2011 da hedefa 500,000 xanî li paş hatiye îştin û hedefa nû jî ew e ku heta 2023 500,000 xaniyên din bêne çêkirin. Lê li gorî pisporan nûjenkirin bi hesasî nayê kirin û di naveroka mijarê da ranteke mezin heye. Bu ve buna benzer ifadeler... Ez duê baweriyê deme ku ew daxuyaniyên ku ji aliyê Serokkomar, rêveberiyên herêmî û rêveberiya navendî ve têne kirin, bi têra xwe nehatine nirxandin. Bêyî ku lêkolîn û pêdivî li ber çavan bêne girtin, plan têne danîn. Ew jî dibe sedema pirsgirêkên nû. Duwarê dîrokî, jiyanî û estetîkê de encamên xirab derdikevin. Ranteke mezin heye û gelek proje jî bi manipülasyona mehkemeyan berdewam in. Ji ber ku cihên nûjenkirinê têne valakirin, ew der îstimlaq dibin û xelkê wan deran dibe koçber. Ew jî sedema rexneya herî giran e. Li gorî daxuyaniya Erdogan di demên pêş de wê di vê çerçoveyê de navenda Colemerg û Şirnexê jî bêguherandin. Wê sed hefte û neh herêmên ku di binê rîskê de ne jî bêne valakirin. Wê zêdetirî 6 milyon xanî bêne xira kirin û li 21 bajaran li ser 37,782 dekar erdê wargehên nû bêne çêkirin. Veguhezandin û nûjenkirina bajaran demeke dirêje bi guftûgo û şîroveyên giran di Rojava Tirkiyeyê ye. Xuyayê ew di demên pêş de ev nîqaş kûrtir û dirêjtir bibin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.